خۆپێشاندانên gererî li parêzgeha Swêdayê ya Başûrî Sûriyê berdewam dikin. Çalakvanên Swêdayê dibêjin got daxwazên wan mijara başkirina rewşa aborî derbas kiriye û niha sloganên hilwişandina rejîma Esed bilind dikin. Gelo rewşa Swêdayê ber bi ku ve diçe. Tekezî li ser veguhestina siyasî ji bo gihiştina ber bi sîstemeke demokratîk ve hatiye kirin. Got bi awakî dadwer nûnertiya hemû pêkhateyên gelê Sûriyê bike. Parêzgeha Swêdayê li başûrî Rojavayê Sûriyê dikeve piraniya rûniştvanên wê durzîne goyek ji pêkhatên Sûrî ne. Tevî got Herêma Kurdên Sûriyê û Swêdayê ne sînordaşê hevin lê bandora Kurdan ser xwepêşandanên wan hene. Li gorî çalakvanên siyasî yên Kurd daxwazên durziyan û yên Kurdan derbarê pêşaroja Sûriyê de ji hev ne cuda ne. û xwestekê wanakê hene em ji weke milletê Bakurê Sûriyayê de em bi xwestekê milletê xwe re bi Swêdayê û em piştgiriya wanakê dikin. Çimkî birastî tekoşîna me di vê şoreşê de ji bo got nenavendî Sûriya de bê afirandin, navendîkî demokrat, Sûriyekî demokrat nenavendî. Di nava xwepêşandanên Swêdayê de rola jinan pir balkêş e. Li gorî çalakvanên jin li Swêdayê got jinên Swêda ji ezmûna jina Kurd hêz girtine û di xwepêşandana de cî digirin. Ji bo Sûriyeke azad bi hemû mezheb û pêkhateyên xwe yên civakî û çandî ve ez girîngiya jinê di her guhertinekê heyî û ciddiya pêşerojê de li Sûriye tînime ser ziman û tekez dikim. Di dehê tebaxa 2023 de yekem car piştî 13 salan ji şerê navxweyî Sûriyê xelkê Swêdayê bi gelemperî daxwaza mafê xwe ya birêvebirinê kir. Guhîn jî ew daxwaz bi rêka xwepêşandanên aştiyane berdewam dikin. Çavdêr bawer dikin got rewşa Swêdayê wê neqşeya hevgirtin û koalîsyonên siyasî li Sûriyê biguhere. Nixasim got Kurd û Dirzî nêzîkî hev dibin. Zana Umer dengê Amerîka. Qamşin.